Bihayên benzîn, mazot û gazê mehane sê çar caran zêde dibe. Xwediyên wesayîtan ji bihabûnê bandoreke xirab dibînin. Di mehên serê sala 2021an de depoyeke 55 lître bi 350 lîreyan dihat dagirtin. Lê niha heman depo bi 470 lîreyan tê dagirtin. Wate di nava 10 mehan de 120 lîre li depoyeke 55 lître zêde bûye. Karsaz û xwediyê îstasyona sotemeniyê Nureddîn Atik got, Sedemên bihabûnê bazara navdewletî û bilindbûna nirxê dolarî ye û ew jî neçarin sotemeniyê bi biha bifroşin. Atik dibêje, dema ku sotemenî biha dibe, her kes ji vê yekê bandoreke xirab dibîne. Walla ev benzîn û mazot meselesi ev ya di destê me de nine, destê Tirkiye de nine, di destê Cumhurbaşkaniyê me de nine, di destê dünyayê de ye yani ya. Ya şimdi zaten mazot û benzîn ê hem çiftçiya ye, ê hem iş adamiya ye, ê hem xwediyê ereba ye. Yani tabii ki di depokî de belkî jikî zem hatiye hetana belkî 100 milyon zem hatiye yani. Evana îca ji her kesê re yansımış dike. Ji feqîra re dike, ji fiqara re dike, ji iş adamiya re dike, sanayîciya re dike, ji müteahhita re dike, dike de dike yani. Ji beriya niha gaz anku LPG li gorî mazot û benzînê erzantir û guncavtir bû. Di 2020an de lîtreya LPG bi sê lîreyan bû. Depoyeke 50 lître bi 150 lîreyan dihat dagirtin. Lê niha lîtreya LPG bi 5 lîre û 82 qurîş e. 50 lître bi 291 lîreyan tê dagirtin. Di nava salekê de serê depoyekê 150 lîre lê zêde bûye. Welatî ji bihabûna nirxê sotemeniyê bêzar bûne û dibêjin qismeke zêde ya dahata xwe didin sotemeniyê. Wala mazot firiyaye. Yani mesela 3 milyon û 50 dikirî ana bûye 8 milyon 8 û nîv. Yani were here se milletî îflas bike zaten. Ez dişuxulim, ez benzînê re dişuxulim, mazotê re dişuxulim. Ya serê salê me şeş û nîva digirt, ana mazot çûyî derbasî 80 derbas kiriye. Yani kava insanê halê wan çawa be, çiftçiyê çawa be, em nikane erd merdê xwe bajo, zeviyê xwe bajo, em tê ber pompê, em pompê em sayacê dinere. Yani em nizamê çawa bikin. Çetekî mazot berê me dikir bi 450 milyonî, ana çûyî 800 milyonî. Kawal meydanê ka em çer bikin da. Ya em xwe da terkim, çiftçî tê ter dikim. Çayê min tirse, ew çiftçî, ez çiftçîkî mezin bûm berê, ana ez hatime ji 1000 donimê hatime 150 donim pembû dajom. Yani da bela mazot, yani ana mazot erzan bana çiftçi me gelişmiş bikirana. Bela via wey yavaş yavaş küçülmüş dibe. Gilî û gazinceke welatiyan jî ji bacê ye. Dewlet niha baca xerckirina taybet nagre. Tenê baca wekî KDV tê pênasekirin digre. Ew jî sedê 18 ye. Ango her serê 100 lîreyan 18 lîre wekî bac tê dayîn. Bi milyonan ajokarên ku rojane sotemeniyê ji bo wesayîtên xwe distînin anku dikirin, êdî ji ber zêdebûna nirxê sotemeniyê bêzar bûne. Ew dixwazin ku ji vê mijarê re çareseriyek bê peyda kirin û her wiha nirxê LPG, benzîn û gazê bê te daxistin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.